Mesela bûyera Xanasorê wilo telîmat hatin ku devereke DAIŞ tê de diherikin tê û dire, hatin û çûna wan heye, tîcaret li wir tê kirin. Li ser vê esasê hêzeke ji pêşmerga berê wa dan wêrê ji bona ku rê li ber qaçaxçiya ji ber DAIŞ bigirin. Li ser vê esasê hereket çêbû li wêrê. Bi rastî Xanasorê em karin wê jî bi rojek reş em ziman bikin. Bi rastî tiştekê tiştekê ecêb bû me dîtî. Em berev Xanasorê çûn em hêza şer e. Em ê şer bibînin, em ê Ka kî li beramber e em nizanin. Em çûn rastî me ew dayik dîtin û ew xortê ciwan me dîtin û ew beramber hêzekê eskerî bisekinin û û rêya me girtin û yani tiştekê eqlê me rastî em em me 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 bawer nekir. Yani di navbeyna sê saeta de bi hezaraha dayikê me hatin û beramber me sekinîn. Vêca pêşmerge jî ê birê xwe dît, ê layê apê xwe dît, ê ê pismamê xwe dît. Yani wek divê bûyerek wilo çêbû em dilê me êşiya rastî. Yani wa pismamê min wî alî û ez li vî alî û tiveng destê min de û dar destê wî de. Yani an jî şiarek destê wî de yê. Vê çaxê em esker in rastî em mesela siyasetê em nizanin. Yani em nizanin hêzek şer telîmat çi tê esker wilo yî telîmat tê wê bike bes ew mesele me dît heval wilo kom bûn û ew mileta ya hatin û me çekdarî bi war nedît rastî. Me çek bi war nedît. Yani ev tiştaya çekê yani nêrînê me guhorê û em jî yani wek divê em Sekinîn, me nekarîbû em tiştekî bikin beramberî wa dayika û wa xortê ciwan. Mesela Şingarê em em esker in di dîroka cîhanê gişê di şerê cîhanê gişa em em zanin hêzek beramber hêzekê nayê vekişandin gi şer çênebe. Yani derewe bi 10,000 pêşmerge zaîden firqek a Mûsilê ji Şingarê bên vekêşandin bîdûn ey telqe bîdûn ey fîşek yanî heta heta teqek nehat kirin. Îzen telîmat heye. Telîmat heye. Qet yeqîn nek fewcek beramberî deh efwaca ille wê şer bike. Ille wê gropek jê bi xudan rûmet bin wê şer bikin. Wê ber xwe bidin saetek du saeta dûrê ve evaya êk fîşek Mena wê îtîfaqê hebû yanî îtîfaqê hebû mesela Tirka faşist dixwest Şingarê biselimîne DAIŞ. Dixwest biselimîne DAIŞ. Heval wî li wî demê me zanîn heval li Şingarê yanî tetewur çêbûyî, pêşketin çêbûyî heval miletê Êzîdî nêzîkî heval hevala dibin. Nêzîkî fikrê YPK dibin, ê xwe Sûriye dibin. Berxwedana wa dîtin, şerê wa dîtin. Li dîrokê de yekem car ez bînim xelkê me yê Êzîdî tên girêdan bi karekî bi rastî ez 40 salat nava de bûm karê Êzîdiya xebat û û kar û şixul e. Yani wekî dî hevala karîbûn we'ya wa fikra wa vekin. Li vê derê Tirka dît xeter e. Yani ser wa xeter e. Telîmat hatin Şingarê biselimînin DAIŞ'ê. Yani ev aya îtîfaqî melûm e. Şingar biselimîn DAIŞ. Pêşmerge sehib bibin. Li ser ragihandinê û ser televîzyonê me dît çilo pêşmerge sehib bû. Ragihandin wan wat kir çima hûn sehib bibin? Digot digot telîmat em ê sehib bibin. Em narevin em ê sehib bibin. Yani mesele Şingarê teslîmî DAIŞ kirin. Yani heyf ew Em nabêjin yanî li demê dîwar hat avakirin, dîwarê Tirka li wî demê jî xendeq li navbeyna Başûr û Rojava hat danan bi yek zemînê û yek tarîxê. Dîwar digel xendeqê û digel Şingarê ev telîmat wilo hatin kirin. Heyf miletê Şingarê derbeder bû. Li ser vê esasî mesela xetawa li ser Şingarê ev bû, bê teslîmkirin destê DAIŞ bibe. Leşkerê Roj hat avakirin li 2011 12 demê miletê me derbeder bû, miletê Rojava derbeder bû, taybet ev gencê me hatin derketin. Çêtir bû ku her dewletê Ewropî û derkevin ji derve ew fikre hat danan em komek leşkerekî çêkin bi navê Leşkerê Roj em dîsa vegerînin axa Rojava dîfa'ê ji Rojava bikin. Dijî her şerekê hebe. Li ser vê esasê hat damezrandin. Ez jî wî çaxî li wî demî leşkerê Iraqê de bûm. Telîmat hatin ku em ser vî leşkerî bisekinin. Bi taybetî em ez akademî me. Misalê eskerî me dest pê kir hêza yek û didwa me bi xwe nav xwe de me ava kir û tedrîb ê me bûn, kesanê me bûn, leşkerî esker bûn, nîzamî bûn, ê akademiya eskerî bûn. Hêza sisiya li wî demê hêza siya damezrandin mîtê Tirk ketin nav de bi rastî evaya ji bona dîrokê em bêjin yanî me dîtin bi çavê xwe me dîtin got tehalifê bên Hulefa wê bên we perwerde bikin. Bes gor zimanê wa û iştegaliyê wa derketin ê Tirk bûn. Cêşa Tirk bû zaten taban cêş e verê bes tê ragandin ku tîm mîtê Tirk a bûn. Hêza siya bi tenê perwerde kirin teqrîben 1300 kes bûn li wî demê. Mesela Şingar a hat kirin Şingar û a tê kirin li çiyayê me li çil li Şêladizê bê çil Avaşîn bê çil Xakurkê bê çil Metînê bê çil Gare bê çil Şingarê be. Tu nera bi ser re gihandinê tu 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 nêrînê xwe nebêje tu qebûl neke yanî miletê me tê kuştin li çiya xelkê me tê kuştin li çiya parastina Hêzên parastinê me tên kuştin lê çi hat? Em nikarin li ser ragihandinê derkevin em bêjin çima hey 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 quwatê Tirkî çima tu tê dar û kevirê me dişewitîne. Ela eqel nêrînek wilo hebe ji aliyê hikûmeta Başûr rastî. Yanî em nabêjin la hewle lehu wela quwe bes yanî nayê nayê menekê ew nikare biştexile jî. Ema derkeve bê hûn çima tên darê min dişewitînin. Hûn çima tên gundê me dişewitînin. Dikare vê biçe. Ji derveyî hêzên parastina gel xeyo Bila ew em em qal nekin. Em zanin mesela wî çi ye. Ew nabe mane jî gi nikaribe ser îlamê derkeve ev dayikê şehîda, ev şehîdên me hatin danan li çiyê parastina namûsa me dikin, parastina axa Kurdistanê dikin. Ew in dibin dibin maneê ku ku hêzên Tirka nehatine Kerkûkê heta anha. Ke kî berambar wa beramber wa disekine? Hêzên parastina gel in. Gerîla beramber wa disekine. Kesê dî nasekine beramber. Heker Tirkî dixwaze Osmaniyê vegerîne, Dîroka berê vegerîne. Dîsa têkeve Kerkûkê, Mûsilê û Şingarê û ji aliyê Sûrî û aliyê Helebê wilo dîsa derxîne wek Osmaniyê berê. Beramber vê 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 hêza wilo hûv kî disekine? Heval disekinin. Hêzên parastina gel disekinin. Hêzên Sûriya Demokratîk disekinin. Hêzên Mesîhî û Siryanî û û û û Şîe û Sinne û Kurd û Ereb beramber vê vê quwetê disekinin. 13,000 Şehîd me dane. 13,000 şehîd axa vî miletî hatiye avdan bi xwîna va şehîda. Em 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 beramber her kesê hêza hebe em ber em beramber wê em hene. Em hazir in. Parastina vî miletî bikin. Erdê me dirin, miletê me tê şehîdkirin. Em bes em a giring ew em hene. Hebûna me hebe. Em dîsa hebin di nav çavê dijmin de em bijin bine va em hene. Tu çi qeysî qewî bi va em hene. Em ser esasê Sûrî em kavdanê Sûrî û Rojava wilo ev hicûm hêriş tên kirin û dayik û û bav û em li wir roniştî bûn bi rastî em mekatibê xwe roniştî bûn em malê xwe roniştî bûn û wek divê xwîn tê rijandin li li Rojava û ê me em li wir roniştî bûn yanî bi rastî rûmeta me qebûl nekir yanî exlaqê me qebûl nekir ez yek ji wan bûm. Çendîn cara ez ketime zindanan de û ez hatime girtin ji layê Rêveberiya Başûr tenha ji ber xwestina ku me hebû ez bêm Rojava rastî ez xelkê Rojava me. Ev mesela siyasî û ehzabê ene kesê ev tiştana li beramber me disekinîn raport ser me danîn. Felen îrada min bêhtir xurt bû şerê Kobanê de Berxwedana hevala bandorekî pir ser me kir, ne bes ez bi taybet, miletê Başûr gişî. Yanî sûretê pêşmergê me, telîfonê tu wa hemû stranê stranê hevala bûn, ê şehîdê hevala bûn ê Kobanê bandorek gelekî li me kir bi rastî. Li wî demî min xwest ez vegerim Rojava, hinek asteng çêbûn. Ez girêdayî axê axa xwe me rastî ez girêdayî axa xwe me erê ferqa Başûr û Û Rojava tune yî bes Rojava mala min e wek divê axa min e erdê min e ewla bil marûf wekî ereb dibêjin ez Rojava min dît bi fer ez bêm di nava Rojava de û ez hatim û pêşmerge gelek mer hatin û û heta ana jî em di nava hêzên Quwat Sûriye Demokratiye de ne û halê me bi halê va hêzên din e ê Satoroyî ê Himêdî Diham hene ê YPK hene YPJ hene. Em jî di nava we de karê xwe, xebatê xwe dikin di nava Hêzên Sûriya Demokratîk.